Kompaniya Giştî ya Aşan ya bi ser Wezareta Temwînê ya rejîma Esed ve keresta ardê zîro ji ser nanexaneyên kevir yên bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ji dema heftiyekê de biriye bê ku tu sedeman diyar bike. Li gor axaftina xwediyên nanexaneyan ku aşê Cizîrê li bajarê Qamişlo ku bi ser Kompaniya Giştî ya Aşan ve ye ya ku pêştir ard da nanexaneyên Amûdê ji dema heftiyekê de ard ji ser wan biriye. Herwiha xwediyên nanexaneyan agadar kirine ku tu ard li aş nemaye, tevî ku nanexaneyên otomatîk yê hikûmî hîn ardê xwe werdigirin, lê tenê ard ji ser nanexaneyên kevir yên Amûdê birîne, bêyî ku tu sedeman diyar bikin. Xwediyên nanexaneyan ji aliyê xwe de dest pê kirine ard ji aşên taybet dikirin ku nirxê yek çewal ard digihê 6750 lîreyên Sûrî ku xwediyên nanexaneyan neçar bûne nirxê nan giran bikin ku her nanek bi 50 lîreyên Sûrî tê firotin. Ew yek bargiraniyeke mezin li ser welatiyan ku nerazîna xwe bi tundî derbirandin. Ji aliyê xwe de xwecihiya Amûdê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek di vê derbarê de belav kirin û tê de rejêm û tevdem ku ew jî desthilata ferz kiriye tawanbar kirin bi vê yekê ku ew jî awayeke ji awayên koçberkirinê ya ku li ser milet ferz kirine. Xwecihiya Amûdê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got jî ku tevî rewşa zehmetî ya jiyanê li Rojavayê Kurdistanê lê ard jî hat birrîn wekû gavekê ji bo bêzarkirina welatiyan ku birçîkirinê bikin çeke ku raserî miletê hejar bikin wekû hewleke bêomîd ji bo derxistina milet ji bingehê netewayetiyê ya ku ji bo wê xebat dikin û wan neçarî koçberiyê dikin. Her wiha xwecihiya Amûdê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê birîna ard ji ser nanexaneyên Amûdê bi tundî şermezar kir û bi kiryarek nemirovî pesin da ku armanca wan şerê biçûktirîn û kêmtirîn astê jiyana rojane ya welatiyan e.